Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Kalo wan şewkê me zû amade bike. Berî em têkevin dersê em dixwazin wan li derve biceribînin. Ax xortên ana her tim ma ecele dikin. Kalo! Kalo! Wek min derket. Ah kalo! Serê min di belayek mezin de ye. Xêr e hespikê avî. Ev belayek çawa ye? Di derheqê mamoste de ye. Tîmsehê profesor xwest ku ez rismê rûberekî berî axirzemana bînim dibistanê. Û te jî rismekî te tune ye, ne wisa? Ruhberekî berî axirzemana. Tiştê tu lê digerî li cem min heye. Di pirtûka min a Cisnê Hespên Avî de rismekî mezin heye. Vê sibê min jî li wê pirtûkê dinerî. Erê, pir baş e. Na em li benda çi ne? Hayde em biçin wî bînin. Lo kalo, lê wê kî şewkên me amade bike? Mixabin xortikno ev rewşeke acîl e. Niza li ku ye? Te dît? Ava li vir e. Cisnê hespênavî. Hmm, min çi kir ji wî rismî? Tamam, de ka yek ji min re bibêje ev çima li ser têla min re kinca ye? Oh, nexwe rismê min li wir e. Îja serê min bi pîrika were di belayê de ye. Îja hat bîra min. Min çay bi ser resim de rijandibû û ji bo zuha bibe min avêtibû ser têlê. Temam, dişibe ruhberekî berî axir zemanan? Ev genî ye. Baş e. Lê ev çi ye? Avayê, ev cinsê ji berî axir zemanan ve ê herî pir tê zanîn e. Mezinê hespê avî. Ji xwe ev pêşî hespên avî ne. Hey, hespikê avî, ka teriya te li ku ye? Baş e, çi bû ji diranê te? Ji ber ku pêşiyên we yê berî axirzemana tune ye hûn ji min dibihecin. Niha bêdeng bin zarokno. Pêşiyên hespên avî kemîn bi kar danîn û di şikeftên li daristana gur de dijiyan. Ev benderuhên şêrîn bi hostayî alav çêdikirin. Bi piranî hêdî hêdî tevdigeriyan û xwarina wan benderuhên bi cangiranî dimeşiyan bûn. Lê ji bo ku kêzikan zeft bikin wek bayê bezê tevdigeriyan. Tamam zarokno, îro ewqas bes e. Hede merin. Hade merin. Hade merin. Bena min jî bisekinin. Sehbek bi te li derdora herêma heriyê şikeftên pêşî ez pênavî hene. Belkî hebin hespiko û her çiqasî em zanibin tune ne jî di rewşeke wisa de şikefteke xalî ji bo nifşên dahatûyê dê bibûya dereke pir girîng a ji te re rismê te. Spas dikim. Dersa me ya îro kete serê te hespiko. Erê, erê. Hingê divê ev li cem te bimîne. Ev. Ev nimûneyeka fosîlên pêşiyên hespên avî ne, lê wexta çûyîna malê hatiye. Ders xelas bû. Mala Xwedê ava. Oo, şewkên me yên nû. Şewkên me yên nû, haydê em biçin. Haydê em biçin. Rehma Xwedê li fincanan be. Dîsa jî çi ji destê te hat te kir. Kapî. Çi? Ji bo çi? Çi dibe li vir? Em naxwazin çavê kesî bi fîncanên şikestî bibe. Wahwî, lê tenê min xwest ez vî bi şûnda bidim kalo. Pêşiyên hespên avî ye. Ez dikarim sond bixwim ku hûn nizanin bê pêşiyên hespên avî çi ye jî. Çawa em nizanin? Me qerqotekî pêşîn hespên avî jî dît. Çawa ye? We dît? Me dît lê tew yekî wek ecêbkî bû. Li dervê gund li ciyekî dizî veşartiye. Ger tu destê xwe sivik bigirî û van fincanan bidî hev, belkî em te bibin wir jî. Bê wele? Welle û bîlle jî. Temam. Pir baş e, tew wê dayê pê nehesijî. Binêr bê te çi kir? Bibexşîne. Wek we ji min xwest min fîncan rast kirin. Îca em dikarin herin qerqotê pêşên hespên avî bibînin. Sebir bike. Me ji te re gotibû qerqot di şikefteke xalî de ye. Ev şikefteke pir xalî ye. Tu nikarî fîke fîkê têkevî hundirê wir. Tu kêfa xwe. Lê hey em çavê te bigirin. Ez ê ji kesî re nebêjim. Ger em çavê te negirin, tê jî qerqot nebînî. Wê çaxê çavê min baş girê bidin. Tamam. Xwe bitilîne şevşevokek. Oh, ev ew e. Wextî em bigihîjinê, hinekî bisekine. Em li şikeftê binêrin bê hela tu şevşevokê din jî tê de hene an na. Temam. Hespikê avî, tu li vir li benda çi yî? Kalo. Çima te wisa çavê xwe girê dayê? Kalo! Lê li ku? Li ku ne? Têm! Têm! Wele ne wek we ye. Derbasî be, ew ê di destê te de çi ye? Ev fosîlê pêşiyên hespê avî ye. Temam tî sahbek ev fosîlê nimûne da min. Wa, ev pir ecêb e. Vî fosîlî tiştekî min zû de dîtibû anî bîra min. Niha li van dera derekê ye. Avaya li vir e. Bi min ev fosîl pir pir dişibin hev. Ne wisa? Wey, fosîlekî bira ye. Wow, ji ev ji ku derket? De kalo ji me re qal bike. Em dikarin ji wan re qal bikin? Binêrin. Lê divê hûn son bixwin ku hûn ji kesî re qal nekin. Oh, wele em ê ji kesî re nebêjin. Em ê çi Na. bibêjin? Rehme ji me re qal bike. Xatirê Xwedê. Temam, ev di derheqê ciyê pêşiyê hespên avî lê dimane de ye. Li ku jiyane? Ev çîrokeke kevn e. Ev bûyer wexta ez û pîrika we em çûbûn daristanê dimeşiyan qewimî bû û rojeke xweş bû. Texmîn bikin em rastî çi hatin? Tu bawer dikî bi rastî jî kalo û pîrê şikeftên pêşiyên hespên avî dîtibin? Erê, û heya niha ji kesî re qala vê nekirine. Xwedê da me! Ez aciz bûm heya niha me masiyek jî negirt. Awayê hespkê avê û tesî. Heyla, hûn bi ku de diçin? Korê kalo ji me re qal kir divê devê şikeftê li van deran wan be. Ger em şikeftê bibînin, me ji kalo re sond xwaribû ku em ê ciyê wê ji kesî re nebêjin. Hat bîra te ne wisa? Belê. Ev tişt wê roja me şikeft dîtibû xist bîra min. Ax ez jî, ez dibêm qey wê madalyona xweşika a te dabû min, min li wir wenda kiribû. Heylor, tê bîra te, li kêleka wê çala bi talûke a li devê şikeftê nigê min çawa ji ber min çûbû? Ev ji bîra min çûye. Divê ez tavilê herim wan di vê meseleyê de şiyar bikim. Wisa çi bi fîncanên min hatiye? Ber xwe bide tesî, ez ê te xilas kim. Wî hespikê avî, ji xwe li wan hestiyan binêre. Tîmsehê profesor ji me re gotibû ku ji bo pêşiyên hespên avê xwe ji neçîrvanan biparêzin, her çeşît kêmîn danîne. Qey em nêzîkê devê şikeftê ne. Weyla! Qirpik lê dikevin. Hundirê şikeftê pir tarî ye, bi te jî ne wisa ye? Wisa ye. Erê û her tişt eynî wek tîmsahê profesor digot. Ji xwe ne testî, ev ji bo alavan çêkin bi kar anîne. Weyla! Û ev jî ji bo alavan veşêrin. Kêzik genîne me. Ew bi ku de çûn? Ez wek navê xwe zanim ku di vir re çûne. Tîm! Aax! Xwedê! Baş e lê ev post bilind bek, pêşiyên hespê navê madalyon dixistin rûstiyê xwe. Lê binêre. Ez baş bi vê nizanim. Ez vêjim qey ez dizanim ev ji ku hatiye. Ev a kalo û pîrê ye. Divê em wê bi şûn de bibin. Ez nizanim. Na tesî, tiştê kalo digot bîne bîra xwe. Ev şikeft wek kesî heya niha destê xwe nedabûyê. Yanî divê wek xwe bimîne. Lê divê em jî tiştekî li dû xwe bihêlin. Avayê, li gora em ê ji tîm û tem re qala şikeftê nekin qet nebe em vî li dû xwe bihêlin. Pir baş e. Bi vî alî de wexta hinekê din sedsalekê şûnda werin vê şikeftê wê bibînin bê em çawa ecêb ecêb lê dinêrin. Tîm, dem! Min digot qey hûn her du çûne masiyan. Kalo, ecele bike, me xelas bike. Xwe baş bigirin. Ez ê ana we xelas bikim. Ev giş bela aspikê avî ye. Erê em ratêrka wî ketin û hatin heya vira. Ew kal min, hûn derew merewa nakin ne wa xortno? Wek derewa wê yê di derheqê qerqotê pêşiyên hespê avî de. Û ma tu ji eneka fehm nake hespikê avî? De temam. Ji xwe li van deran tu şikeftê pêşiyên hespên avî tune ne. Heye kalo. Temam. Ey li van deran şikefteke wisa hebûya, niha hinekan teqez ew dîtibû. Pis e! Hê jî ez meraq dikim bê kê ev çelkola ye. Erê, em dixwazin çend peyvan lêxinê. Ez dibêm qey hûn ji bo vê hinekî dereng man. Temam zarokno, ez ê rojekê ji we re qala her tiştî bikim.